Navê te pîroz e. Navê te bilind e. Xuda kî hêja ye. Wek te tune wek Xuda. Ji korahiya dilê xwe de hey Xwedayê min. Ez navê te pîroz dikim. Spasiya te dikim ya Xudan te fersenda min. Ku ez û xwişk û birayên xwe bi hev re bicivin ya Xudan. Destpêkê em perestinê diyarî te bikin. Û anha jî ya Xudan di vehesîbûna xwe de em dengê nameya te bibîsin. Em dengê te bibîsin bibîsin ya Xudan tu çi dixwazî ji me re bêjî? Tu çi dixwazî têkê jiyana me de? Tu dixwazî çavê me li ser çi veke ey Xudan? Her careke ku gotina te tê gotin ya Xudan tu hêzekê didê me. Tu korahiyeke nû di naskirina xwe de didê me hey Xudan. Car bi car dema ku em dengê te dibîsin em pîroz dibin hey Xudan. Em geş dibin. Em mezin dibin di baweriya xwe de. Bêtir ya Xudan em te ve tên girêdan. Bêtir em ji te hez dikin. Bêtir ya Xudan em dixwazin hê bêtir ji te ve nêzîk bibin. Têkiliya me bi te re ya Xudan em dixwazin kûrtir bibe. Di wê têkiliyê de em herin cîkî pir dûr hê Xudan bi te re. Ji ber ku hêja ye. Kes wek te tune ye hê Xudan. Li navê te pîroz be. Amîn. Halelûya. Nameya Yuhenna ya yekemîn û beşa sisiyan. Di beşa sisiyan de û ayeta deha Yuhenna tiştekî dinivîsîne tiştekî tiştekî zor e, tiştekî giran e. Tiştekî ku yani her kes ana ku bibîsî ana vê ayetê bixwîne Yê bi bilkî ez ser wî dibêjim. Ji kerema te re ne li ser te dibêjim. Gotina Xwedê, wexta ku gotina Xwedê tê gotin û tu pê dihesê gotin li ser te ye na xwe Xweda dixwaze tişkî ji te re bêje yanî. Usama an xeyrî Usama kes naxwazin tişkî ji te re bêjin yanî. Naxwazin tişkî li ser te bêjin. Lê em gotina Xwedê dibêjin madem gotina Xwedê ye û tu rûniştî û tu bawer dikî Xweda bi te re diaxife û name nameya Xwedê ye bi helbet gotiniyê ji bo te bê. Ta got pê hesiyayî gotin li te ket, li ser tiştekî di jiyana te de, di hindirê te de, di fikrê te de dibêjê naxwe Xweda dixwaze ji te re bêje. Naxwe tiştek heye di jiyana te de Xweda dixwaze ku te hişyar bike. Amîn. Ne her tim Xweda ji me re dibêje dibê dibê bijî ji te re te tiştekî rind kir, pir caran jî Xweda tê dibêje dibê hayê te ji te hebe. Rûne, vehesa, li paş xwe binere, vegere, di peyxama Yuhena de dibêje dibê dibê li paş xwe binere, vegere, bibîne li ku derê tu ketî û ji wê derê tobe bike. Vegere wir, vegere ciyê ku tu ketî, vegere wî tiştê ku te xist erdê de, te xist gunehê de, li wir vegere, tobe bike û ji nû re dest pê bike. Pir cara jî gotina Xwedê, nameya Xwedê wek wek hişyarkirinê ye ji bo me. Wek înzarekê ye ji bo me. Amîn? Wexta ku îro gotin tu pê hesiyayê tiştek heye li ser te tê gotin, ji kerema te re ne ez li ser te dibêjim. Xweda dixwaze bigihînê te. Nameya Yuhenna ya yekemîn beşa sisiya û ayeta deha, ayeta deha tê de dibêje, Zarokên Xwedê û zarokên Îblîs bi vê yekê ji hev tên xuyakirin. Zarokên Xwedê û zarokên Îblîs bi vê yekê, yanî bi hev de, bi vî tiştê hanê çi ye? Temam dike. Her kesê ku rastdariyê nake ne ji Xwedê ye û yê ku ji birayê xwe hez nake jî ne ji Xwedê ye. Rastdarî yanî li bir. Emîn? Yohanna ji vê li vê derê ji me re dibêje zarokên Xwedê û zarokên Îblîs. Ew ê bawermend û ew ê ku hîn bawerî neanîne. Ew ê ku jiyana xwe radestî Xweda kirin, kirin nav destê Xwedê de û ew ê ku hîn jiyana wan di nav destê Îblîs de û Îblîs bi jiyana wan dilîzê. Bi vir de dibê û bi wir de dibê. Wek ew qeyika a ku di di îşê behrê de ye û pêlê behrê. Wê qeyika hanê bi vir de dibin û bi vir de dibin. Dibe ku rojekê jî vê û pêlê behrê pir bilind bin û bahoz pir hebe û ew qeyika hanê bê şikestin. Jiyana wî mirovê ku hîn bawerî bi Mesîh neaniye dibe ku rojekê ji rojan, helbet wê rojekê ji rojan wilo bibe di roja dawî de, lê hîn berî ku ew roj were gereke destê xwe bavêje destê Îsa Mesîh û xelasiyê ji xwe re bistîne. Nexwe Yohena li vê derê ji me re didê xuyakirin. Didê xuyakirin ku bawermend heye û ne bawermend heye. Lê berî wê ne wexta ku em vegerin jî, wexta ku em vegerin ji ayeta yekê de an jî ku em herin nameya Efesos, beşa didiyan ayeta hema ji ayeta yekê de. Li wê derê em dibînin Mesîh çi guherî di me de. Em li ku derê bûn û îda em hatin ku derê. Dest pê dike dibêje dibê em di gunehên xwe de mirî bûn. Dawî digihê ku digihê ku ji me re dibêje em bi Mesîh re bûn yek. Em bi Mesîh re bûn yek. Ev ew mirovê bawermend. Mirovê bawermend ê ku Yuhenna anha li vê dirê li ser wî ji me re dibêjî. Di ayeta yekê de di nameya Yuhenna de beşa siya ji me re dibêje dibê îcar bibînin an jî nas bikin lê binerin. Em li çi binerin? Xweda kîjan hezkirin Bavê me ezmana ji me hez kir. Heta ku nav li me bû Lawên Xwedê an jî zarokên Xwedê. Çi hezkirinek Xweda da me. Bi kîja hezkirinê Xweda ji me hez kir. Em dizanin ev hezkirin çi ye. Di Încîla Yuhenna de beşa sisiya û ayeta 16 ji me re dibêje Xwedan ev qas pir ji dinyayê hez kir, çi kir? Lawê xwe yê ten da, kir qurban. Ji bo çi bibe? Da ku Çi însanekî ku baweriya xwe bi lawê Xwedê bînê, bi Mesîh bînê, helak nebe, naxwe çi bistînê? Jiyana her heyî. Jiyana ku her tim heye. Jiyana ku xelas nabe. Jiyana ku dawiya wê tune ye. Wê jiyanê ji xwe re bistînê. Çiqas diyariyeke mezin e, diyariyeke hêja ye. Ev diyariya a ku Xweda di diriya mirin û vejîna Xudan Îsa Mesîh de daye me. Diyariyeke gelekî hêja ye. Îcar Yuhenna dibêje nas bikin, bibînin, hay û jê hebe, lê binerin. Kîjan hezkirin Bavê me ezmana ji me hez kir heta ku navê me bû zarokên Xwedê. Temam dike, dibê ji ber vêya dinya me nas nake. Ji ber vêya, ji ber vê hezkirinê dinya me nas nake. Çima dinya me nas nake? Ji ber ku dinya esasen berê jî wî nas nekirin. Mesîh hat û dinyayê wî nas nekirin. Dibê hezkirîn û anha em lawê Xweda nin, em zarokên Xweda nin. Tamam dikê li vê derê ji me re di ayeta çara de dibêje dibê her kesê ê ku gunehê dike di ayeta pênca de Dibê ku hûn dizanin ku ew ê bê xuyakirin da ku gunehan rakê, ew ê ku guneh di wî de tune ye. A şeşan de dibêje dibê her kesê ku di wî de bimîne, di Mesîh de bimîne, di Mesîh de bisebitê, ew gunehê di gunehê de namîne. Ew namîne di gunehê de, namîne gunehê berdewamî bike. Tiştê ku Xweda dixwaze li ser bisekine îro ji me re. Dibêje her kesekî ku. Di Mesîh de disebitê, her kesekî ku bawerî bi Mesîh aniye, her kesekî ku dilê xwe daye Mesîh, yê ku Mesîh bi rihê xwe yê pîroz ketiye dilê wî de, ew însanê hanê namînê gunehê bike. Berdewam nake di gunehê de. Yanî em mîsaleke biçûk jî bibêjin. Mesîh got derewa neke. Ev însanê hay ê ku dilê xwe da Mesîh, berê derew dikir. Anha piştî ku Mesîh nas kir, Mesîh ket dilê wî de, rojekê şaş kir û derew kir. Şiyar bû. Uf, min derew kir. Gerek ji guneha xwe vegerê, tobe bikê, ji bo ji wî ji wî kesê ê ku derew li wî kir û ji Xweda jî. Û vegerê nema derewê bikê. Carê ji ber ku ev ji ber ku hîn em di bedenê de ne, ji ber ku hîn em li ser erdê ne, wek ku Bûlis dibêje dibê, tiştê rind ê ku ez dixwazim bikim ez nikarim bikim. Lê ez çi dikim? Yê ez naxwazim bikim, ez wê dikim. Ji ber ku em di bedenê de ne, ji ber ku hîn tebîeta kevin heye, tebîeta kevin û a car çi dike ji hevdu? Şerekî bi hevdu re dike. Yek dixwazê a di bindest bike. Tê gunehê bike, tê têkeve gunehê de, tê şaş bike. Lê ne mana wê ne wexta ku te te em çi dibêjin em ê te şaş kir. Şaş kir. Çi yanî şaş kir? Yanî şaştî wilo kir. Yanî bi erebî jê dibêje dibê lem yusib el hedef. Yanî min dixwest ez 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 tiştî bikim û min ew yanî min dixwest ez bikim û min dest pê kir lê ne wek gerek bibê min kir. Min tiştekî şaş kir. Min tiştekî şaş kir. Yanî wek ku tu gevirekî biavêjî gerek te avêtiba te avêtiba ji xwe dûr sê mitra. Te avêt sê mitr û 10 santîm an jî du mitr û 50 santîm. Yanî te şaş kir. Ev navê wê na tiştê ê ku mirovê bawermend dike. Ne ino qesda wî herê gunehê bike. Ne ew e ku dixwaze gunehê bike. Ew e ê ku şaş kiriye. Dixwest rastiyê bike lê şaş kir. Hinekî kêm kir an tiştekî tiştekî din pê re kir. Ev e na ev ev e tiştê ê ku mirovê bawermend dike. Ji ber vê yekê dibêje yê ku di Mesîh de disebitê, yê ku dilê xwe daye Mesîh û û jiyana wî timî di nav destê Mesîh de ye, hemû tiştê ê ku dike bi dua dike, hemû tiştê ê dike li gor gotina Xwedê dixwaze bike, ew însanê hanê di gunehê de namînê. Namînê her tim bimînê gunehê bike. Îro te te hişyar bûyî, te ev guneh kir, Ez ê dua bikim û ez ê li ser xwe bixebitim da ku ez careke din venegerim eynî wê gunehê nekim. Ez nû bibim û heger pir caran em dibêjin însan helbet yê gunehê bike, helbet yê şaştiyê bike. Em ji zarokê xwe re jî dibêjin em dibê tê şaştiyê bike, tê têkevî xeletiyê de. Bes bere xeletiya te arzan be. Bere xeletiya te yanî qelemê wê ne pir buha be, xeletiyê hebe. Lê bera xelatiya te heyaş dibe, bera qelenê wê arzan be. Bera qelenê wê ne pir buha be. Bera netîca wê na tiştê ku wê ji dûr wê were ne tiştekî gelekî xerab be. Xelatiyê hebe. Ev e mirovê bawermend jî. Ew mirovê bawermend naxwaze têkevê xelatiyê de, lê ji ber ku em di bedenê de ne û ji ber ku tebîa kevin û tebîa nû şerê hev dikin, yek dixwaze a di bin dest bike, yê carê ev xelatî hebe. Tiştê ku Xweda dixwaze ji me re bêje, madem te jiyana xwe kiriye nav destê Mesîh de û madem tu zanê, tu dixwînê, tu ew mirovê ê ku gotina Xwedê tu roj bi roj dixwînê, tu tê nameyên Xwedê dibîsê, tu tê civîna xwişk û birayên te hene, hûn bi hev re dicivin, eslahiya Xwedê didin, hûn dizanin îcar daxwaziya Xwedê ji daxwaziya Îblîs çi ye? Hûn dizanin. Madem tu ew mirovî, Îcar ma çima tê werê bi qesd wê şaştiyê bikî? Çima? Bela xwe bidin ayeta daha ya ku me me xwend di dawiya wê de çi dibêjê? Her kesê ku rastdariyê nake ne ji Xwedê ye. Tişkî dî dibêjê. Dibê û yê ku ji birayê xwe hez neke an jî ji birayê xwe hez nake, Ne ji Xwedê. Yê ku ji birayê xwe hez nake. Ê ew jî min hez nake. Ma te şijê. Xêra min naxwazê. Te şijê. Tu dixwazî tu jê çêtir bî? Bawer ke tu jê hez nake. Wexta ku Mesîh dibêje dibê tiştê tu ji xwe re hez kê ji birayê xwe re jî hez bike. Ne mana ino Mesîh dibêje dibê wek ino gerek tu ji xwe hez bikî. Wexta ku tu ji xwe hez dikî, naxwe te ji dev her tiştî berdaye û tu li xwe digerî. Tu bi xwe lebikiya. Tu bi xwe ketiya. Tu digerî her tişt ê te bê. Wexta ku tu ji xwe hez dikî, tu ji xwe hez dikî û tu ji Mana tu tenê li xwe digerî. Lê Mesîh dibêje dibê wek ku tu hez dikê ew tiştê hanê an ew karê hanê ê te bê ji bo te bê bi te re çêbibe ji birayê xwe re jî hez bike. Ji birayê xwe re jî hez bike. Hez dua bike ku ji birayê te re bê. Dema pîroz me re dibêje dibê li ser hev Gotinên xerab nebêjin. Lê hemû gotinê ê avayî ye. Çima ez ê werim gotinên xerab li ser te bêjim? Madem ez zanim Xweda dibêje dibê gotinên xerab li ser hev nebêjin. Çi gotinê ê avayî ne ji hev di re bêjin. Ez ê çima bêjim, ez ê çima werim gotinê xerabiyê li ser te bêjim? Pêşiya te an pişte te? Naxwe ez dikim ez ez xwe davêjim ku derê. Wexta ku ez têm bi bi îrada xwe, bi viyana xwe, bi daxwaziya xwe, bi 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 qudreta xwe, bi aqilê xwe û ez hişyar im, bi kamil qiwayê eqlî ez têm û ez tiştên nerind li ser te dibêjim an jî ez nerindiyê ji te re dixwazim. An ez nerindiyê te dikim. An ez dixwazim ji min re hebê û ji te re tune bê. Nexwe ez çi dikim? Ez daxwaziya Xwedê dikim. Ez di vir de ez rastdariyê dikim yani hel ene estuk fil bir ez rastdariya Xwedê dikim helbet na. Helbet na. Xweda dixwazê di riya vê vê nameye re tiştekî ji me re bêjê, tiştekî di çavê me de gelekî biçûçik e, di fikrê me de gelekî biçûçik e. Em bi çavekî pir biçûçik lê dinerin, em bi hêsanî teamulê pê re dikin. Ji ber ku ev tiştê hanê di dinyayê de û bi û bi taybetî bilexes di vê demê hanê de tiştekî gelekî arzan bûye, gelekî arzan bûye û pir bi derewa tê kirin, bi derewa pir tê kirin. Ew tişt navê hezkirin e. Hezkirin. Ev hezkirina hanî, ev gotina biçûçik û ev gotina biçûçik a ku îro qelemê wê pir arzan bûye di dinyayê de û pir bi darawa tê kirin, ev esasa a ku ji bo wê Mesîh hat xwe ji bo te can fida kir. Yanî ku ew tune balva Xwedê, Xwedê esasen yê te nexuliqandiba. Xwedayê dinya esasen çê nekiribana. An jî mumkin dinya çê kiribana û însan jî çê kiribana lê ji bo ku însan bûbana ebîd ji bo wî. Ji xwe re kiribana ebîd. Tiştek din bi wa kiribana. Lê ji ber ku Xweda hezkirin e û ji ber hezkirin heye hemû tiştê ê ku Mesîh kir ji bo wê hezkirinê kir. Xwedan ev qasî pir ji dinyayê hez kir, ji mirovan hez kir. Enû hezkirin heye. Ev gotina tûjik a ku îro gelekî arzan e, Xwedan dibêje dibê bê wê tu nikarê navê te nik tu nikarê navê te navê xwe bikê zarokê Xwedê. Dibê bi vî rengî zarokên Xwedê û zarokên Îblîs xuya ne, ew ê ku rastdariyê dikin, ellezîne yeslukûne fil bir û ew ê ku ji birayê xwe hez dikin. Musîbet e ku pê bifikirin, musîbet e. Musîbeteke pir mezin e. Wer anha deqakî wilo em bi hev re wilo bêdeng bimînin û em bi xwe bifikirin. Çiqasî ev gotina çûçik di heyata me de heye? Em çiqasî pê jiyan dikin? Em heyata xwe çiqasî li gor wê derbas dikin? Çiqasî? Em bê ji yek heya deha, yanî ji deha em çiqasî heyata xwe li gor vê gotinê derbas dikin? Li gor hezkirina Xwedê, ne li gor hezkirina dinyayê, ji ber hezkirina dinyayê be. Hezkirina a ku Xweda ji we re dibêje. Mesîh dibêje, ya Xweda em çawa ji hev hez bikin? Dibê hezkirinek ji vê bêtir, ji vê mestir tune ye. Kîjan hezkirin? Ku mirov canê xwe di ber hezkirinên xwe de bide. Yanî Mesîh ji me re got. Mesîh got ji hev û din hez bikin. Çawa? Wek ku min ji we hez kir. Mesîh çawa hez kir? Xwe ji bo me can xwe da. Ev hezkirina ku Mesîh dibêje. Û ji me re dibêje tefasîlê di hundir de û tiştê ê çûçik di hundir de. Ez ser te xerabiyê nebêjim, ez xerabiyê ji te re nexwazim, ez lingê xwe nedînim pêşiya te, ez rê li ber te negirim, ez bi nerindî tiştan li ser te nebêjim. Gelek va tiştê han ê ku di kitêba pîroz de em li ser wan ez in. Çiqasî li gor vê gotina çûçik a hezkirinê di heyata xwe derbas dikin. Bi xwişk û birayên xwe bawermend re. Ji dem ê ne bawermend berde. Tenê xwişk û birayên te yê bawermend ê bi te re. Ê ku ew jî endamê eynî wê bedena got endamê wê yê. Ê ku serê wê na Mesîh. Tu çi qasî bi wê hezkirinê bi xwişk û birayên xwe re derbas dikî. Bê bifikire çi qas di navbera te û birayê te de tu çi qasî tişt hene çêdibin, çi qas ji wan tiştê hanê, ji wan ehdasê hanê dixwazî ê te bin. Ma yê çima ê wî bê, bera ê min bê. Ma ya Xwedan tê çima tê bidê wî, bera ê min bê. Di ciyekî de hûn ê karekî bi hev dire bikin. Te û yekî din û bera her tişt ê min bê. Bera ez bim. Bera tenê ez ez xuya bikim. Çavê teva li ser min bê. Bera tev bi min bifikirin. Bera ser min deng kin. Bera her tişt ê min bê. Ê din, ê din çi ne? Ê din çi ne? Berdestîkê te ne? Hûn dizanin çi yanî berdestîkê te? Yanî yanî ew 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 xulam in li ber destê te. Fikra tu wî hûn birayê hev in. Tu wî hûn birayê hev in. Yuhenna musîbetekê dixe nav kesî. Musîbeteke ez nizanim çiqasî mezin e li ber çavê te. Zarokên Xweda û zarokên Îblîs ji hev xuya ne. Zarokên Xweda yeslukûne fil bir yanî Mesîh dibêje heger rast hûn ji min hez dikin, hûn dibê ez ji te hez dikim ya Xweda. Heger rast hûn ji min hez dikin, hûn ê çi bikin? Hûn ê emrên min bi cî bînin. Heger rast hûn ji min hez dikin. Hûn ê emrên min bi cî bînin. Emrên te çi ne ya Xudan? Ya axî, ji dev hemû emra berde. Ji dev wan emra berde. Yekê tenê bi cî bîne. Ji birayê xwe hez ke wek got tu ji xwe hez dikî. Ji birayê xwe re bixwaze wek got tu ji xwe re dixwaze. Vê tenê. Ne tiştekî din. Heger bi wê hezkirina ku Xweda Dixwazî bi wê hezkirinê te elaqeta xwe bi birayên xwe re ava bikî, bawer bike tu ti carî xerabiyê ji birayê xwe re naxwazî. Ti carî xerabî tu bi birayê xwe nakî. Şaştiyên hebin, ê ew şaştiyê hene ya tiştî biçûçik be, em bê em bêjin şaştî ne. Lê ne ew ne ew tiştê mezinî ê ku mirin ji dûr wê nake. Tenê bi wê gotina tûjik a hez kirin. Eger hûn tehamulê bi hev de bikin. Tiştekî din çênabe. Di malê de, di karê te li derve, nav te û cîranê te de, ciyê ku tu tê de tu kar dikî, ciyê ku tu tê heger tu tê dêrî, di nav te û xwişk û birayên te de, Eger tu xizmetkar î, di nav te û xizmetkarê ku tu bi wan re xizmeta Xwedê dikî, di nav wan de çiqasî te bi wan kesî ê bi te re, tu çiqasî bi wê hezkirina Xweda teamulê bi wan re dikî? Çi nêra? Yek heya da. Navbera te û birayê te yê ku tu pê re kar dikî, ji yekê heya diha tu çiqasî bi hezkirin tu pê re kar dikî. Yek, 10, 1000. Tu zanî û Xweda zanî. Tu zanî û Xweda jî zanê. Û bawer bike birayê te jî zanê. Birayê te jî zanê. Tiştekî gelekî muhim heye xwişk û birayê min. Zarokê îro du salî û sê salî dizanin heger tu ji wan hez dikî lê. Dizanin. Heger tu ji dil hez wan ji wan hez dikî lê na. Kesek nema karê temsîlê liyê din bikî yani. Îro her tişt hat fêmkirin di dinyayê. Çavê çavê mirova çawa hatiye vekirin li derecekê ku kesek nikare henekê xwe bike. Însanê dixwaze henekê xwe bi kesekî bike ew henekê xwe bes ne kesekî. Ne zarok û ne mezin tu nikare. Madem tu zarokê Xwedayî ji te henekpêkirinê berde, bi hezkirinê bike. Û bi hezkirin xwişk û birayên xwe ava bike. Bi hezkirin navbera xwişk û birayên xwe wê eleqetê ava bike. Bi wê hezkirinê, hezkirina Xweda ne gor hezkirina dinyayê. Hezkirina dinyayê fikrê dinyayê, mebdeyê dinyayê tiştekî dijminatiya Xweda dike. Hezkirina dinyayê tiştek e û hezkirina Xweda tiştekî din e. Tiştekî din e. Qeyrî wê hezkirina ku di dinyayê de yekcar e. Ew hezkirin me di Mesîh de dît. Ew hezkirin me di karê Mesîh de dît. Me di axaftina Mesîh de dît. Me di teamula Mesîh bi mirovan re me tê de dît. Me ew hezkirin dît çawa Mesîh bi bav re didê û disînê. Çawa Mesîh xwe radestî bav kiriye, xudû'ê jê re dike. Me di wir de ew hezkirin dît. Mesîh dibê li gor vê hezkirinê ka tu çawa, tu çiqas bi xwişk û birayên xwe re te vê hezkirinê bi cî tînî. Hemû kesê êgo di Mesîh de sebitîne, di gunehê de namînin. Namînin, bimînin wê gunehê bikin. Tu zanî ev guneh e, ez careke dî bikim. Ya kî guneh e, ez careke dî bikim. Tu zanî ino nabê tu vî karê hanê bi birayê xwe re bikî. Guneh e. Navê pê re bikin. Wê nexema. Bi vî re nexema. Ez ê bikim. Ez kesekî dî re ez nakim. Tu bi kê re nakî? Ew ê hanê. Ez ji te hez dikî? Erê ma weke pir ji min hez dikî. Aha. Yani ê ji te hez dikî tê rindiyê pê re bikî. Û ê got tu nizanî heger ji te hez dikê lê na an jî tu jî hez nakî. Ew ji te hez dikê. Bes tê tê nehezkirinê pê re bikî, tê nerindiyê pê re bikî. Ti dilê wî zanê, ti pê rûniştiya, te pê dayî û standiya. Ti zanê ev tiştê hanê ê ku te xistî serê xwe de rast e lê na. Na di vî karê hanê de gerek ez bêtir ji wî bistînim. Xweda dibêjî hûn wek hev in. Hûn wek hev in. Tu çiqasî kar dikî, li gor karê xwe, li gor xebata xwe, li gor keda ku te didê, tê wilo bistînî. Wek ku Bûlis dibêje dibê, ez naxwazim derbasî azmana bibim destvala. Yanî wek ku mihvanek diçê ba kesekî din, ba ba malekê. Naxwazî destvala herê, ê herê tûrkê di dua têke destê xwe de, ê herê li mala hev. Bûlis dibêje ez naxwazim herim ba Xwedayê xwe, ez naxwazim derbasî ezmana bim destvala. Tu çawa dixwazî derbas bî? Ez dixwazim gelek mirov li dûv min bi min re derbasî ezmana bibin. Ew mirovê ê ku bi navgîniya min gotina Mesîh bihîstin û Mesîh nas kirin û bawerî pê anîn. Û ez ji wan re bûm mîsalek, ez ji wan re bûm rêberek heya ku min wan anî ba Xwedan Îsa Mesîh. Tê çawa derbasî ezmana bibî? Destekî pêş û destekî paş. Kîlok sê xwe be. Kîlok pîvaz. Hemam destvala derbas nebe. Tiştekî. Tiştî xwe re bibe. Ji bo te. Derbas bibe. Xweda ji te re bêje dibê derbasî cihê vehesiya Xwedayê xwe bibe. Derbas bibe û bera Xweda ji te re bêje bê xweşî bê ji te re ey mirovê qenc daxwaziyên min te bi cî anî. Te ji birayê xwe hez kir. Te tiştê min ji te xwest te bi cî anî. Karê ku min kir nav destê te de te emîn bûyê ser wê. Te emîn bûyê. Heger îro telîfonek di nav destê te de heye, ew telefon emanet e di nav destê te de. Bedena te emanet e di nav destê te de. Tu çi qasî emîn bûyî li ser wê emaneta ku Xweda kir nav destê te. Xweda ji te re bêjî, xweşî bê ji te re ey mirovê qenc. Tiştên kir nav destê te, tiştê ku Me min kir emanet di nav destê te de, te te pak hişt, te mezin kir, te geş kir, te pîroz kir. Xweşî be ji te. Werin hev re şipiya bisekinin û em dua bikin. Xwedayê me em vê gotinê jê bibîsin. Ji me re bêjê xweşî be ji te. Xweşî be ji te re ey mirovê qenc Ku navê min te kir, te qîmetê wê zanîbû. Te qîmetê vî navî zanîbû ku te lawê min î, te qîza min î. Ez spas dikim ey Xudan, navê te bilind û pîroz dikim. Dua dikim ya Xudan ku timî em em vî dengî ji te bibîsin. Dema em têkevin nav destê te de ya Xudan, dema em li ber te bisekinin, em vê gotinê ji te bibîsin. Xweşî bê ji te, ey mirovê qenc. Te daxwaziyê min bi cî anî. Û te bi rastî da xuya kirin ku hezkirina te ji min re hezkirinek ji dil bû, hezkirinek rastî bû. Wê derfetê bide me ey Xudan, ku em gotina te bi cî bînin. Li gor gotina te em jiyana xwe derbas bikin. Zarokê te di nav destê te de ne. Xwe yek bi yek pîroz bike ey Xudan. Zarokên me jî em wan dikin nav destê te de, em wan tînin ber te ey Xudan, mê dikin. Berê Xudan hezkirina te di dilê wan de roj bi roj mezin bibe. Berê Xudan li ser gotina te mezin bibe. Gotina te bingeha jiyana wan be û bingeha jiyana me be jî. Navê te ya Xudan Di hemû aliyê jiyana wan de pîroz bî, bilind bî. Rihê te, rihê xwe yê pîroz ê Xwedayê min bi hêzeke gelekî mezin hîne ku kar bike di jiyana wan de. Ber sînorê xwe tevî bibe di rihê di jiyana wan de hey Xwedayê min. Navê te bilind dikin hey Xwedan, spasiya te dikin. Di duayê me dibîsî û di pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey Xwedan Îsa Mesîh, ji aniha heya dawiyê. Hezkirina Bavê me ezman. Naveta Xwedan Îsa Mesîh. Beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomî. Gelê Xudan tev dibêjî. Emîn.